Havîngeha Sîlavê demeke ketiye lê bi rexna sosyal medyayê ji egerê giraniya bihayê xanê û vexanê û cihên rîniştinê ku bûye eger rêja geştyaran bo vê havîngehê berev kêm bûnê çûye. Belam di seredaneka meydanî ya kenalê me bo havîngeha Sîlavê geştyaran hîç rexnek lê xudanên dukanan xwaringehan li nav Sîlavê negirtiye û dane diyarkirin ku bo ayînde dê geştên xwe bo Sîlavê zortir lêkin. والله اليوم جايين سفرة سولاف المكان جميل والجو جميل والوجوه الحلوة هم جميلة ويعني شيء كلش حلو مرتب. والجو جميل كلش، ويعني مكانات حلوة ونظيفة ومرتبة كلش، هم طيبين إن شاء الله، الأكراد كلش طيبين. إن شاء الله. شكرا كل سنة جزيلا. نجيكم. أي. إن شاء الله كل سنة نجي وشكرا جزيلا. Xudan dukanek li Sîlavê diyar diketin ku pêtiviya hikûmet pitir giringî bê layanê paqijiyê bi havîngehê bidetin û rê nedat xudan ajal li danê spêdê karê xwe li nav Sîlavê de bikin. Rêkê belkî te dîtbûne serî heta minî biro çi setlet gilêşê bore nedûne min. Berî du sal setlet gilêşê hebûn her yekê setlekê ro kirî kiriye mehelê xwe de. Alemê tên gilêşê tabina rexê bo qomê vê qomê. Yo divê biroyê min bere xwe dê biloş dikir re şevê tam rondiye. Dikanê dibînî heta serî cihê meqedê belkî kobrayê dîtî ev e cihê rîniştinê. Alem ser kevî cihê rîniştinê nîne. Rêveberê Nivîsîngeha Geşt û Guzara Sîlavê da diyar kirin ku wan berdewam çavdêrî li ser nerxê hemî xwarina kelûpelan li nav Sîlavê heye, herwesa dîvçûna keresê dem bi serçûyî jî dikin. Şên bêjine te li Sîlavê ku nêzîktirîn cih hebû me û cihekê wekî dibêjin yê berniyasa û yê navdar e seroserê Iraqê hem yew taybet jî li Kurdistanê wekî dibêjin heftiyane lîjonêt me wekî dibêjin dîvçûna van ciha hem ya dike çi xwaringeh bin çi kafî bin çi cihêt rîniştinê bin yê bêhnvedana xêzana bin wekî dibêjin berdewamî dîvçûna bo ciha tête kirin. Geştyaran rexne li bayê xwarina nagirin. Lê wê radeyê ku li sosyal medyayê de hatiye behskirin. Geştyar dixwazin pitir giringiyê bi xizmetguzariyê li nav havîngeha Sîlavê bidin. Esam Abdurehman, Badînan. Havîngeha Sîlavê.